Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu wesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duwê meha Avrêlê yanî meha Nîsanê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla em vê dersa he dixwînin ji Riyadussalihînê hedîsên Pêxember aleyhîsselatu wesselam wergera wê bal zimanê kurdî ve Mala Salihê Dihî ji Wanê ev wergerandê ser zimanê kurdî Xwedê xêra wî qebûl bike hedîsên Pêxember in bi erebî û bi kurdî. Di behsa birçîbûnê de em hedîs berdewam dikin. Herba Xendeqê û ziyafeta Cabir. Cabir Xwedê jê razî bê dibê em roja Xendeqê me derdora Medînê me dikola. Dibê fe'arazet kudyetun şedîdetun vateka asê hat leqay me bû. Em bi ser vateka ji dehî ve hatin. Kesî ji me nikarîbû wê latê hûr bike. Fecaû îlen nebî sallallahu aleyhi we sellem hatine ba pêxember feqalû jê re gotin hazî kudyetun got ev lateka, tehteka, arazet fil xendeqî di kolanê de hatiye pêşiya me. Em nikarin wê hûr bikin. Feqale pêxember got, Ena nazîlun. Got, Ez ê ez ê xwe berdimê de. Û rabû ser xwe. Pêxember rabû ser xwe û we betnuhu me'sûbun bi hecer. Zikê wî jî bi kevira hatibû asêkirin. Yanî du kevir danîbûne ser wurê xwe û cilek lê pêçabû wek destmalekê terîşekê lê pêçabû ji nêza yanî hew Xwe digirt nava wî yê vala bû, kevir danîbûne ser mîda xwe û cilekê lê pêçabû. Û ji xwe Cabir dibêjê welebîsne selasete eyyamin la nezûqu zewaqen. Ev sê rojê me bû ku me xwarin tehm nekiriye. Ev sê rojê me bûn ku ji binî me xwarin tehm nekiriye. Feaxeze Nebîyyu sallallahu aleyhi ve sellem el mî'wela, Pêxember rahişte bivir, rahişte tebr, mezreb û fedarebe, derbek lê da, feade kesîben ehyela, bû weke qûmeke je belawela, ew lata hişk û hola bû weke qûmê. Fequltu min got ya Resûlellahî, Cabir dibê min got ya Resûlê Xuda, î'zen lî îlel beytî destûra min bide ez herme malê. Mesela eshabî bi hev re kolana Xendeqê dikin. Derdora bajarê Medînê wê li hember yekîtiya kafira ku gelek qebîlê kafira ê Qureyşî û ê Xetefanî û gelek qebîlê ereba derdorê nêzîkê 2000 esker wek NATOya niha yekîtiya xwe çêkiribûn û yê werin li hember mislimana herbê bikin. Êdî Selmanê Farisî jî ev fikrê derdora kolana Xendeqê ku em ê dora bajêr em ê bikolin deqine neyar nikaribê werê. Ev pîlana herbê li welatê Erebîstanê tune bû. Li welatê Ereba nebû. Ev Selmanê Farisî ji dora Farsê wan anîbû û dirêjayiya wê 9 kîlometre, sê metre kûr û sê metre fereh. Kûrayî sê, ferehî sê û dûvdirêjayî 9 kîlometre. Êdî ne bi dozêra, bi gefça, bi qimyona, kolana û axawê avêtina, bi tebr û bêra. Wa bi sê rojê me ne jî ku em xwanê naxwin. Eshabî jî yanî xwe birdewê de nakin. Yekî ku îşê wî hebe herê malê jî destûrê ji pêxember dixwaze ku herê. Êdî Cabir jî got ya Resûlê Xwedê ka ez zinan bide ez herime malê. Ne got ji bo wî çi ye. Dibê ez çûm, fequltu min got li îmraetî, min ji bermaliya xwe re min got, Raeytu bin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem şeyen, min birçîbûneke wilo li ser pêxember dît, ma fî zalîke sebrun. Yanî neya ku mo li serê sebir bikê. Yanî min xwe negirt birçîbûneke wile ku mo nikarê xwe li ber bigirê. Fe indeke şeyun gelo tu xwarin li ber destê te heye na? Feqalet pîreka Cabir jî jê re got ku indî şeîrun we enaqun. Wala li cem min legenkek ce heye we enaqun û kehrikek heye. Ava xwarin mala me de ji vê bê binîne. Kehrikî me heye û legenkek cê me heye. Cabir dibêje fezebehtu l-enaqa min kehrik serjê kir we tehenet şeîra û xatûna min jî ew ce hêvt kira hevîr heta ceelne lehme fil burmetî me çû goşt kire sîtilê berewşê de û sime cihtu nebîye sallallahu aleyhi ve sellem ez hatim ba pêxember wel ecînu qed inkesera. Hevîr jî tirş bûye. Yanî bûye nan. Wel burmeto û beroj jî beynel asafî li ser tifikê ye, li ser kuça ye. Qed kadet tendîcu. Hindik mabû goş jî bikelê, kel pê werê. Fequltu min ji pêxember re min got, Tueymun lî, xwarintek Li mala me heye. Fequm ente ya Resûlullahî we reculun ew reculanî, tu zilamek ya du zilam. Ya Resûlê Xwedê tu raba yekî ya du zilama bi xwe re bêne gezik nan li mala me ye. Ev sê rojê wan e ku xwarin nexwarine. Ev sê rojê wan e ev ev çend rojê wan in ku kolanê dikin. Ne ku bitr û betal jê mal in haşey Pêxember û eshabîya. Qala pêxember goma kem huwa, goma ew xwarin ka we çiqas e xwarink. Cabir jê re got xwarinkek ka li mala me ye, ne got xwarinek. Rast e xwarinkokek bû yanî. Fezekertu lo min jê re min got wela hal û mesele kehrik a û legenkek cê ya. Feqala pêxember got kesîrun tayyîbun zehf e û xweş e. Zehf e û xweş e. Qul leha, her ji pîreka xwe re bêje, La tenzi'ul burmeta, bila beroşê ji ser tifikê nedêne erdê, welel xubze minet tennûrî heta atî, bila nan jî ji tenûrê der nêxê heta ku ez werim. Feqala, piştre îdî pêxember got, Qûmû, ji eshabîya re got rabin. Em hene ser ziyafeta Cabir. Feqame el-muhacirûne wel-ensar, muhacir û ensarî tev de rabûn. Cabir dibê kezebê min qetan. Fedexeltu eleyha, ez çûme cem pîreka xwe. Fequltu min got weyhekê, hey xwe li serê, qed caa n-nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem wel-muhacirûne wel-ensar we men me'ehum, Pêxember digel muhacir û ensarî û yê ku pê re hemû hatine mala me. Cabir berê ji çi pêxember re gotibû, Tu û zilamek ya du zilama bi xwe re bêne, yanî bila sê. Yanî xwarina ku hazir kirî bi kotek ancak têra siya bikê. Yanî însa sê zilamê ku ev sê roja xwarin nexwaribin û di ber kolanê de bin, yanî ew xwarin yanî ji yekî tenê re jî hîn dikin. Di dêhna xwe bidiyê de li şehrezatiya vê xanima pêxember, vê xanima eshabiyê pêxember, Qalet, Pîrekê got, Hel se'eleke, ma pêxember ji te nepirsî ma ka xwarin çi û çi ye? Qultu ne'em, min got wele min jê re got, pirsî. Heja wî jî heye, min got wele xwana me ev e hindik a. Qala, Ê got naxwe, pîrekê got helbet pêxember naxwe zanê. Piştî ku heyja wî jî heye xwarin li malê çiqas e û berê vî qa eshabî daye mala ma, ê helbet tiştekî zanê. Pêxember got, Udxulû we la teda'axetû, bikevine hundir û da lê hevdû neyêşênin, rê li hev teng nekin. Hingî pêxember çi kir? Fece'ale yeksirul xubza, wî bi xwe li ber tenûra nan sekinî, Nan ji tenûrê derdixist, nava wî divekir dişikand, we yec'elu aleyhi lehma û goşt dikire navê de û dîsa we yuxemîrul burmeta û sîtla xwe dinixumand. Û tenûr jî dinixumand, wextê ku nan jê derdixist û bi destê xwe pêşkêşî, teqdîmî, îkramî eshabiyê xwe dikir û dîsa bû şiklî nan derdixist. Pêxember wê nan derxê şikênê û goşt dênê ser. Ji goşt ji beroşê derxê kê ser heta ku wana têr xwar. Û ji ber man jî wî di pêxember got ji pîreka min re got tu bixwe û vî tiştî bide hediya li derdorê cîranê xwe malê derdora bela bike lewra însan birçîbûnê bi ser însana de girtiya. Erê. Di rîwayeteke din de eyn ji weke vê heye. Belê. Îdî rîwayeteke dî em ê vê jî bêjin. Pêxember Bakir, ji xwe heta vê derê weke heva, Bakir got ya ehlê Xendeqê, got werin got Cabir ji me re haziriyek, ziyafetek hazir kiriya werinê da. Û pêxember jî gotibû sîtila xwe ser tifikê nedênin û nan jî ji tenûrê te nexin heta ku ez werim. Divê ez hatim va pêxember, ez hatim van, ez hatim malê û pêxember însan anî. Ez hatime cem pîreka xwe min got weke got bê bê çi bi ser me de hat, çi bi ser me de hat. Pîreka min ji min re got wala tiştê got te ji min re got, min ji pîreka xwe re got tiştê got te ji min re gotî min got yanî. Heyja min jê heye yanî. Wala Hazretê Pêxember aleyhîsselatu wesselam hinek hevî derxist û bi tifa xwe ya mubarek kire nav de û xwe tala bereketê xistê de. Û çû ser beroşê jî tifa xwe berda piçek tifa xwe berda ser beroşê jî û xwe tala bereketê xistê de. Yanî ew di herba ku dê de jî bû di herba Xeyberê de wextê ku çavê Hezretî Elî wê êvarê têşiya wî dî Pêxemberê me guazê îş vê sibehê Guazê vê beyreqê bikime destê yekî wilo de ku hez ji Xwedê û Resûl dike û wê Xwe Teala li ser destê wî vê fetih bike vê kelha Xeyberiya a Cihûa. Êdî serê sibê her kesî dixwest ku beyreq bikeve destê wî de ala. Bakir got bila Elî were. Pêxember Bakir got bila Hezretî Elî were. Xelkê got ya Resûlê Xwedê got ne çavê wî tê şê. Got bila were. Pêxemberê me çavê xwe tifa xwe yê mibarek li çavê wî da çavê wî sik û sax bû. Û di herba Uhudê de jî di herba Uhudê de jî çavê eshabîkî derketibû. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam çavê wî kire cih da û destê xwe sere bir bi izna Xwedê çavê wî ji berê jî çêtir bû. Yanî ji me re belkî ev ya na ji me re xerîb neye elhamdulillah Resûlê Xwedê çi jî bike piştî ku Xweda û Resûl tiştek kirin lê ji hinek însanê cahil ê nezan ê ku heja û ji Îslamê nîne çawa yanî pêxember çi fikira nav Beroş. Vê beroşê pêxemberê Xweda erê însan bû lê însanekî Ne weke me însana ye. Xwe Teala bereket tifa wî şîfa ye ne weke ya me ye. Fequltu Î bê çi bê wê roj em çend hebûn? Hezar hebûn. Di rîwayeteke din bi 3000 bûn. Têra 3000 însana kiriye. Cabir da son xwe bi xwe da gowana jê xwarin têr xwarin heta hiştin û hê jî çûn kolan û sîtira me a bi serê xwe bû û tenûra me hevîrê me bi serê xwe bû. Ah. Bereket tiştekî ha li wê ya. Lê helbet însanê ku baweriya wan bi manewiyatê tune be vî tiştî bi serê wan nakeve. Eynî weke çi? Bila ev li mo xerîb nebe. Ma vêga a ev mîjiyê vê telefonê qertikî ha û bi qasî neynoka min hoye newno. Qertikî bi qasî vê neynokê dibe 80 gigabayta, sih gigabayta. Di wî sih gigabaytî de bi hezara, bi milyona kîtab dikevine de nakevine de. Bi hezara vîdeo û deng û fotoraf a qasî nênokê ye. Dibê ez ê va kîtaba bi kîtabtî kime dolaba da, bikime refika da, hundirûkî bi qasî vê mizgeftê jî rê tê de nake. Yanî kîtabê ku dibê ez ê vî hundirûyî tijî kim û li dê bikim ser hev dewisênim. Ewqa kîtab aha diçine qirtikî bi qasî neynokekî. Gava tu wî qirtikî tu bihazê şikênim jî tu ti tiştî tê de nabînî. Lê belê nava wî qirtî tijîye ji kîtaba, tijîye ji fotografa, tijîye ji vîdeoya, tijîye bûye ji deng. Ê çilo dikeviyê de? Heta tu neçê li telefonê nede ya tu li bilgisayarê nexê ew tişt dernakevê. Êdî tiştê îslamî jî manewiyata îslamî jî a wilo ne, ne însanekî ku baweriya wî pê hebe va tişta bi serê wî nakevin û û bi serê wî nakevin. Yani em ne mecbûr in jî jê re îsbat bikin bi serê wî neket korî me wî kiriye. Baş e. Wa axiru dawana elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesna ji Allahê li Rabbil alemin.